Di maweyê borî de li Dihukê tawanên kuştin û xwekuştinê bi şêweyekê berçav zêde bûyne. Ev e demekî de ku pêştir Dihuk bi devereka êmin û tenat hate niyasîn û mîna van cure tawana kêm dihatine bihîstin. Lewma ev pisyare li dev hevwelatiyan peyda bûye. Erê gelo egerên vê çendê çi ne? Û bo çî ta niha jî hindek kes mayne ku tundûtîjiyê bi kar tînin û kêşên xwe bi rêka çekî çare dikin. Ku bêguman nabîte çare belku dibîte kêşeka mezintir. Me ev pisyare arasteyê layenên peywendîdar kir. Li destpêkê jî berpirsê ragihandina polîsên Dihukê li dûr babetî dibêjît. Sebaret egerên xwekuştinê yanî gelek eger hene. Yek ji wan ew e ku barê deronî yê wî kesî ew kesê xwe dikujîtin an penayê dibete ber xwekuştinê. Her wisa egerên darayî hene, egerên civakî an ku yên komelatî hene. Her wisa egerên kuştinê jî gelek eger in. Helgirtina çekê an ku xirabkarînana çekî û her wisa helgirtina çekê bê destîrî ev egerekê her wisa kêşên zevî û zarî hene, kêşên komelayetî hene, kêşên gele cara kêşên xêzandarî hene. Şarezayekê derûnî jî dibêjît, encamdana tawana kuştinê egerên zor hene, lê egerê serekî sîstemê seqet yê perwerdê ye. Zêdebarî bikarînana şaş bû teknolojiya serdem. Ji ber ku di nav civakê me de yariyên etariyê yên ku tundûtîjî tê de gelek têne bikarînan. Mîna yariya PUBG'ê ku li vê dimayê jimareka zor ji zarok û gencan mijîlî vê yariyê ne. Nesaxiya şîzofrenyayê ew hindek nîşanê tê de ku ji wan re dibêjite here yekê bikuje, here yekê bikuje. Ev wek nesaxiya derûnî tê te. Teşxîskirin ji layanê doktorên derûnî ve. Her wisa me ya hey jî ku kartêkirina teknolojiyayê li ser kesî bi xwe, bo nimûne yariya PUBG, yariyên tundûtîjî tê de, yariyên şer tê de yan jî her wisa televîzyon egerek hindek ku dema ku şer filmê şerî têne nîşandan di wê de ew kes wê reftarê weldigirîtin û wê reftarê careke dî bi kar tînîtin. Dîtina mamosteyekî ayînî jî, dîrkeftin ji ayînê pîrozê Îslamê û lawazbûna îmanê li dev misilmanan, bûye eger ku kêşên wan zêde bibin û ew penayê bo rêkê nedurist biben. Her wisa dibêjît bêkariya gencan û vekirina dergehên xirabiyê beramber wan, wan berev kiryarên xirab û tawanên mezin vedibet. Hewla bête kirin dergehê guneha bête girtin an en eqel bête tehdîd kirin û qanûney nizamek pê hebît. Heke ereq heke qumar heke zîna ye heke her newekê yê gunehê ye bête men'e kirin. Ya dî eve ye rêk şûlî bêne vekirin nehêlin ev şebab ev cehêle rû nexarê ji qesta vebe. Saet 12 şevê êkê şevê here bere xwe de ye ev cihê wan tijî ne van şebaba cehêla hindek kişan kiçê di nav de. Hemû ew egerên bine rêxweşker ku diyarda kuştin û xwekuştinê di nav civakê kurdewariyê de û bi taybet li Dihokê zêde bibît, lawazbûna baweriyê û bikarînana şaş bo amrazên teknolojiya serdem û bêkarî û barê aboriyê hevwelatiyan e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ta niha xwe li vî babetî nekiriye xwedan û hîç pêngavek di vî biyavî de nehavêtiye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.